salî bûm. Vê demê min dest pê kir. Bi ser çi zanim li ser hunera helbestwaniyê va jî ser hunera dengbêjiyê va jî her avayî. Kî li me re bûye rêber ez dixwazim yanê ez wan xêz bikim û çê bikim. Nîgarkêşê Kurd ê Semsûrî Xelef Diljan xwe weke deyndarê kesayetên Kurd ên xizmetên mezin li çand û dîroka Kurdan kirine dibîne û ji bo ew neyên jibîrkirin bi şêwazeke ciyawaz wêneyên wan xêz dike û bi rêya hunerê kultura Kurdan dide naskirin. Xebatên nîgarkêşê Kurd bala rayedarên hikûmetên Belçîka û Swîsreyê jî dikişîne û her du dewlet bang li wî dikin da ku li welatên wan jî pêşangeh veke. Li Belçîkayê pêşangehek çêbibe û piştî wê li Îswîsreyê çêbibe. Ew jî dîsa ser çanda me kurdewariyê ye. Ez ê bi 26 xebata ez ê têkevimê, ez tenê me. Dema min 20 ew xebera ya gelek heyecan bûm. Yanî min got ez ê tiştekî çawa bikim, ez ê çi bikim falan fîlan. Ez bêm kar rolek yanî rola ku dan me anha rolek mezin e. Înşela em ê gelê xwe em ê li wira xweş bînin xuya. Dilcan bi hunera xwe bala mirovan dikişîne ser êş û keserên Kurdan da ku hemû cîhan pê bihese. Niha êşê me pir in. Yanî li dîroka berê heta niha. Ez dixwazim bi xêzkirinê xwe çanda kultura me yanî ew li dîroka berê vê de ez dixwazim ez wê bînim ser ziman yanî bi hunera xwe. Bila mirov bibînin ew mirovê Ewropa jî çi zan mê cihê din jî em tiştekî çawa em derbas dikin, jiyana me yê çawa ye, ê min ê heq va ye. Nîgarkêşê Kurd beriya çend salan di du pêşbaziyên cuda yên li tevahiya Tirkiyeyê de hate sazkirin ku ji zêdeyî 15,000 kes lê beşdar bûbû bi her du wêneyên xwe bûye yekem. Dewrêşê dilê min siwar bû li dirê mala bavê min peya bû. Ercan da, Kurdistan 24, Stenbol. Li dirê mala bavê min pol kurê peya bû. Xwedê xirab bike destê min cagirê cixarê fîncana hatin û çûyîna mêvana xalî.